Nûkem li Rêveberiya Saxlemiya Akrê ne diyar e çend rojeke behsa wê çendê dihête kirin ku kêmî û nebûna dermanên pêtivî bo tûşbûyên nexweşiya bijinşekirî yan sukeriyê li Akrê berbala bûye. Rêveberê Saxlemiya Akrê digel min de ez dixwazim çend pirseka lê bikim li ser vî babetî. Doktor zor spas bo vê derfetê. Eger em behsa vî babetî bikin ku nexweşiyê Sukerî an bijin tûşbûyê nexweşê şekirê boçî bijin derman nemaye an derman kêm bû yanî û çendek e? Bi navê Xwedê mezin dilovan pêşekî em xêra newa dikeyn. Teb'an ew dengûyê ku nemana dermana ew dûrê ji rastî ye ew nîne ku bijin derman nemayne. Me wekû Rêveberiya Saxlemî Akrê ev nexweşên ku heta nûke li dev me tomar kirî 5335 nexweş in ke ev ê nexweşên domdirêj heyn. Ji wana 3050 kesa nexweşiya şekirê hene û 636 kesê dî me hên ev ê nexweşiyê domdirêj heyn. Navbeyna awarêt li menteqê çi nazih bin çi lacê bin ke li sinorê deverdariya Akrê cêgîr in. Me wekû Rêveberiya Sexlemiya Akrê ev dermanên ku bi me tên wekî bijin hemî xelkek pê pê dizanîtin ke ev dermanên ku ji Bexda tên bo herêmê wekû pêtîvî nagehin. Lewma ew dermanên ke ji Duhokê jî bo me tên îhtîmal e têra hemî nexweşan nakin anku derman berdewamiyê tên bes ne bi wê rêjê ye ku textiya hemî nesaxa bête kirin. Îhtîmal e textiya 60, 70 heta 80 li sedê Ji nesaxa bête kirin. Ev cuz'ê mayî ke wekî wî nayêne textiye kirin, neçar in ke dermana bi xwe ji derve bikirin. Doktor Noke kengî ev nexweşe şên îlacî wer kir yanî çend rojî de digehin? Taban heyvane ev dermana ne tê tên û noke jî dîmayîka heyvê ye yanî miqerara îhtîmal e sibeh yan duzbehî wecbaniya dermana bêtin. Ew derman ew kesên ku tomarkirî ne û sicil heyîn û deftera Nexweşên domdirêj heyîn, şên seredana senterê me ye nexweşên domdirêj bikin û dermanê xwe wergirin. Doktor ew ê ku di îlacê dikirin giraniyê bi wan yanî taybetî vi zorofê noke? Taban wekû sîka derman an ku em dermanxanê dike em bêjîn heyîn li kel deverê îhtîmal e Se'rê to mutefawit in. Her nefsî derman jî belkî kompaniyek ji kompaniyekê girantir e. Bi sora me em bêjîn ev nexweşiyê ku mihtacî nexweşiyên domdirêj bin, exlebî li wana ew in evê ku bi dan emr ve çûyîn. Eger fermanber bin, îhtîmala xanenişîn bûyîn, eger ji fermanber nebin jî îhtîmala kelkakarî nimaye. Yanî bi sora me hemiya Dahatê wayê kêm e. Eger em bijîn erzan e giran e. Eger 5000 a jî bît bona ye giran e îhtîmal e muklif e li ser wa heta va dermanan dabîn dikin. Lewma hêviya me ew e li cihên peywendîdar çi Wezareta Tenduristiyê yan Rêveberiya Giştiya Sexlemiya Duhokê yan ev perlemantarên me heyîn ke zextekê li Bexda bikin ke rêja hinartina dermana zêde kin ku em bişên hisa hemî nexweşa bo dabîn kîn. Dest xweş doktor zor spas. Belê ev e daxuyaniya Rêveberê Saxlemiya Akrê bû li ser kêmbûna dermanên nexweşên şekerê li sinorê Akrê ku dihête gotin salane çend carekan ev e dubare dibîtin.